Gelo meseleya Urmiyê pevçûnek di navbera neteweperweriya Kurd û Tirk de ye, an jî stratejiyeke jeopolîtîk û ewlehiyê ya hevkêşeyên herêmî ye. Dîraya giştî de meseleya Urmiyê û herêmên vê yên Bakur heta çeme araz vekî girêdayî neteweperweriya Kurd û Tirk û serveriya her neteweyek Kurd û Azerbaycanî li herêmê, an jî meseleya sînora di navbera Kurdistan û Azerbaycanê de hatiye nîşandan. Ev şîrovekirin li ser hejmarek faktorên dîrokî, erdnîgarî, civakî, çandî, aborî, ewlehî û îdarî dîsekine ku Kurd û Azeriyan di çarenûsek hevpar de û di konaxên cudayên bilindbûn û daketinên herêmê de divan hevkariyan de bi hevre kirine yek. Kurden revadî, şedadî û hezebanî, ku bi sedan salan navenda destîlatdariyê li bajarên Tehran, Urmiyê û Genceyê bûn, di nîvê sed sala yanzdehan de, piştî hatina Tirkên Oxuz û Selçukî ji Asyaya Nevîn da wî li destîlatdariya xwe anîn. Wan hedî bingeha nasnameyek biyaniya Sunî ji bo Azeriyan, bermahiyên atropat, fermandar û hukumdarê navdarê Kurd ê medyaya biçûk di serdema Axameniyan de danîn. Kurd Azeriyên bi Tirkî diaxivin û her pevçûnek di navbera Kurdan û destîlatdariya navendî de li mehrûs û paşê li erdnîgariya siyasî ya Îranê de yekem hevdîtine bi Azeriyan rebû, ku ji ber dijminatiya swê ya li hember Kurdan bûn mertalê propagandayê yê destîlatdariya navendî. Dişerê di navbera Sefewî û Osmaniyan de, Azeriyan bi nasnameyek oliya Şiye, ne bi nasnameyek Tirkî, li dijî Tirkên Osmaniyên Sunî şer kirin û xwe vekî Azeriyên Şiyeyên Sefewî penase kirin. Hilveşîna Yekîtiya Sovyetê û damezrandîna Devleta Azerbaycanê bandorek giring li ser peşkeftina hestaneteveyî ya Azerbaycanên Îranê kir. Di du deh salên borî de, pirsgirêkek dîna stratejîk û seternak li pêşiya Kurdên herêmê derketiye. Ji bo surtkirîna kontrola xwe û kembera korîdora Zangazorê ya ku Tirkiye û Azerbaycanê bi Asyaya Navîn û Kefkasyayê ve girê dide, ev hewl dîdin ku hebûna Kurdan di sînorana de vekî pirsgirêkek îlahî û astengiya serekê armancên xwe yên jeopolîtîk penase bikin. Di du deh salên borî de, pan-Türkên Tirk bi rêya rêxistinên siyasî, çalakvanên çivaka sivîl û medyayê bi awayekî sistematik ramanên pan-Türkî di nav Azeriyên Îranî de belav dikin. Ev maku poldeşte vekî astengiyek ji bo stratejiya xwe dibînin û dixwazin bi rêgirtîna li gelê Azerî ji vê yekê li dîcî Kurdên li van deveran şer bikin. Ev dixwazin vê yekê vekî hincetek bikar bînin da ku sînorên swê tehdît bikin. Di rewşek wisa şeternak de ku komploya sistematik û gefên berdewamên pan-Turkan gefek cidî li ser jiyan û rûmeta gel û nasnameya Kurdiyên Urmiyê û derdora vê çekiriye, Urmiyê û herêmên vê yên Bakur heta poldeşt û çeme araz, divê destur neyê dayîn ku çarenûsa gel û axsa vê herêmê ji ber pakîçkirin û dagirkirinê bikeve setereyê. Divê saziyên mafên mirovanên navneteweyî û navendên biryardana siyasî jî encamên komployeke vîha xeternak agahdar bibin. û Komara İslamî vekî berpirsiyarê serekê komplo û encamên nekswestî ji raya giştî re vêre nasandin. Ji aliyekî din ve, Azerî hewl dîdin ku serveriya swê divarên siyasî, îdarî, aborî, çandî û ewlehiyê de li bajarên Kurd û Azeriyên Rojhilatê Kurdistanê bi taybetî li parêzgeha Urmiyê ferz bikin. Li hember siyaseteke wîha otorîter û înkarkirine, Kurd nasname û axa swê vekî pêwîstiyek dîrokî û erkek neteweyî diparêzin. Ev dixwazin ku ev rewşa nebaş û xeternak bi dawî bibe û ciyan û rûmeta wan jî aliyê îdarî, aborî, çandî û ewlehiyê ve vêre parastin. Divê ev beşdarî pergaleke dadperwer û hevseng bibin û li herêmê bi hevre jiyaneke aştiyane bijin. Lêbelê, zihniyeta otorîtera Tirkî li Îranê, durî prensîba hevsengiyê, bi hevre jiyana aştiyane û têgeha edaletê, bi piştgiriya partiyên nîjatperest ên Tirkiye û Bakuyê li dijî Kurdên Rojhilatê Kurdistanê ye. Bo nîmûne, tevî ku pîraniya Kurd li parêzgeha Urmiyê hene, bajarên tevlî hevên Kurd û Azerbaycanî ji bo beşdarbûna Kurdan di sektorên îdarî, aborî, çandî ve berhênan û hizmetê de derfetin vekhev peyda nakin. Ev li van bajaran astengî li her tekoşîneke sivîla Kurd dikin û nahêlin ku ev cingehparêzî, çandî, verzîşî û heta mizgeftan ava bikin. Ev rê li ber bikaranîna nav û sembolên Kurdî li kolanan û cihên giştî û taybet digirin. Kurdên ku li van deveran dicin, kesayetiyên pêbawer û çalakvanên tora civakî divê bi rebazên aştiyanê û şaristanî piştgiriye bidin. Çalakvanên sivîl û komên hunerî, verzîşî, cingehparêzî û çandî û mafên wanên sivîl û neteweyî ji bo çarenûsa xwe ya hevpar
û jî bo nîşandana rastbûna şaristanî û asta bilînda Kurdistanê ji bo xwedî derketina lînasnamê û mafên swê ji cîhanê re. Nivîskar Mihemed Salih Kadirî. They should participate in a just and balanced system and live a peaceful life together in the region. This signage is unauthorized. Remove it immediately. But this is our cultural heritage. You cannot deny us our identity.